Fenanekî Kurd im, ne ji bo kesî Kurd im, Xwedê ez kirima Kurd û ji min re ji min re şanazî û şerefek mezin e. Qamişlo bajarê evînê, ciyê govenda û civînê. Heger tu bi xwe evîndarî, li we ye dermanê birînê. Ma ma wêrî bû em însaneke wilo neteweyî bêjin heke me digot jî me bi dizî digot. Meselan tê bîra min destpêka Sorişa Rehmetiyê Berzanî bû min Sibhan ji Xwedê re Sibhan got kê qeweta Babê Luqman ew şerkerê ser çiya ew şêrê çol û çiyan. Ma got ê me dizîka jî li mala digot me newêrî bû pişkere jî bêjin. Hemed Ebdulkerîm berê berê ber sikratê bû gelek heval dostê hevalê wî jî hebûn welew însanekî xitiyar bû bû mixabin bê bêxwedî mir. Hinka gotî go go ya ya emîr Tê bimrê û te bi te tembûr jî bi xwe re mirand. Got na ne rast e madam Seîd Yûsif el Qamişlo heye tembûr namire. Oy.